Hevkara min Hêvîdar Zana ew jî di nava Kongreya Diaspora Kurdan de li Hewlêrê mêvanek li gel wê daxil dibe. Hêvîdar silav. Îro me li ber te we ev bulten pêşkêş kir lê hûn çûne nava kongreyê hûn ê mîvanan bînin ser ekranê. Ka ez tême cem te mîvanê te kî ye û pirsên te wê çi bin jê re. Dest xweş Dildar gelekî spas. Belê em li vê derê ne di nava kongreyê de ne. Mêvanekî min jî heye bêguman li ser pirsgirêkên diyaspora kurdî em ê binêrin ka nerîna wan wê çi be. Ji bo çi ev kongre kom bûye, stratejiya wan çi ye? Dixwazin di dema pêş de diyaspora kurdî bi çi awahî rêk bixin? Ji bo çi heta niha karekî wiha nehatiye kirin? Bêguman pirs gelek in. Yekser ez ê biçime cem mêvanê xwe birêz Ronî Aydin Dere bi xwe berpirsê Federasyona Revenda Kurdî ye li Swîsra di heman demê de jî nivîskarek e salên dûr û dirêj e li Swîsrayê dimîne. Karên gelekî cuda jî kirine heta roja îro tu bi xêr hatî birêz Dere. Hema ez yekser ji wê dest pê bikim yanî armanca pêkanîna vê kongreyê destpêkê çi ye? Hûn çima hemî îro li vir kom bûne? Mebesta we çi ye hûn ê çi bikin? Van nêzîkî du sal e mobilîzasyona diaspora dest pê kir. Yanî Kurd jî wekî her miletî, wekî her dewletî dixwazin li diasporayê xwe sazî bikin. Mobilîzasyona xwe çêbikin. Kî pêşengiya vî karî dike? Vaya Weqfa Barzanî pêşengî dike. Karekî gelek muhim e. Ji ber ku Kurd îdantîta xwe qorî bikin û entegre bibin, xwe pêş bixin û xwe sazî bikin. Vaya gelek muhim e. Û tiştê ku fer dibin bi awayê tîcarî, dewlemendiyê xwe bi awayê siyasî, tercûbê xwe yê dev re ber bi welatê xwe bikişînin û gelê wan ê li dev re jî mobilîzasyona wan çêbikin. Mobilîzasyona dikin sînerjîkî ber bi welatê xwe. Ve gelek muhim e. Her dewlet viya dike. Kurd viya de vî walê de gelek dereng ketin. Ji xwe min jî dixwest ez wê bêjim. Meselen eger em bibêjin diyaspora kurdî ji salên şêstî ve em hesab bikin ku wê demê weke karker derketin derve lê her diyaspora bûne. Ji wê demê û heta niha çima Kurdan nikarîbûn diyaspora xwe rêk bixin? Yanî pêwîstiya wan bi çi hebû? Lawazî di ku de bû? Mixabin xwedî dewlet nebûn, xwedî statû nebûn. Îro roj çawa li Başûr em xwedî statûkî ne, federasyonekî heye destê me, derfetekî gelek muhim e, erdê me azad e, mirovê me li der dijî, em bi bi em hatin balafira Hevlerê pê abûn. Yanî ez gelek gelek kêfxweşî bûm. Yanî va azadiya hanê careke kemîne ketiye destê me ger em Başûr qorî bikin, em Başûr hez bikin, em derfetî wî xurt bikin, destî wî xurt bikin. Dîrok cara yekemîn tîran anî sedsal şûba ber nigê me, ev tîrana gere nereve. Gere em bikaribin viya tikin sînerjîkî xurt ji bo ku Kurd bibin pêşerojê bibin xwedî dewletekî xurt. Kek Aydin, meselen tiştê ku diaspora kurdî pêwîst bû bikira û nekiriye heta roja îro çi ne? Tu dikarî mesela çend xalan destnîşan bikî? Mesela ser meselê em bêjin ez dikarim ji ber ku Kurd çar perçe ne, pirsgirêkê perça diguherin. Mesela em bêjin Bakur bi rastî yanî felaketekî ye. Yanî îdantîta wan tune bi awayê fermî, dibistanê wan bi zimanê kurdî tune. Ji ber viya entegrasyon jî zehmet e. Yanî li Ewropayê nikarin pêş kevin. Mesela em bêjin ji bo ku tu zimanekî biyanî fêr bî, gerek zimanekî tê bingehî hebe. Ew jî zimanê dayîk be. Tu kîjan dikî bingeh li ser wî bilind dibî. Veya ji bo Kurdê Bakur pirsgirêkek mezin e. Diaspora wan bi hinek derdora lokal û em bêjin derneg û nizanim komala çêbûye lê pir bi sloganîk e. Pir em bêjin çawa bêjim ji bo mafê xwe yê siyasî. Lê entegrasyon ne wisa ye. Entegrasyon gere çiqas em bêjin ew derdor henin cuda cuda gere saziyan ava bin. Em bêjin karmend gere saziyan hebin, xwendewan gere saziyan hebin. Em bêjin ser meselê mamoste gere saziyan hebin. Ji ber ku dualê Ewropayê derfet didin Kurda ji zimanê xwe perwerde bivînin wekî zimanekî duyemîn. Lê mixabin van derfetana bi kar naynin. Em dixwazin viya mobilîze bikin. Em dikarin niha behsa. Lobiyeke Kurdan li diasporayê bikin? Belê dest pê kiriye. Bi rastî potansiyelek gelek xurt heye. Siyasetmedar henin di Parlamentoya Ewropayê de, em bêjin xwendewan henin ê ku beşê zagonî hiqûqî dixwînên an jî em bêjin hiqûqa enternasyonal dixwînên. Vana wextê ku ji vana sazî çênebe. Ji viya sînerjîkî çênabe. Gere sazî hebe. Vana bîne cem hev. Gere bernamekî wan hebe. Gere hedefekî wan hebe. Armancekî wan gere hebe. Yanî sîwanek hebe mebesta de hemî di bin de kom bibin. Dest pê kiriye em dikarin bêjin. Yanî lobiya Kurd a li Ewropayê dest pê kiriye lê qasî ku em hêvî dikin weqas xurt nine. Em jî xurtbûna wî hêvî dikin. Hûn ê hûn kê ji xwe re dikine nimûne di vî warî de? Meselen diaspora cihûyan hebû berê. Ermen hene gelekî behsa diaspora ermenî, lobiya ermenî tê kirin. Kurd kîjanê divê ji xwe re bikine nimûne? Cihû bi rastî mesela em bêjin Einstein bi nasnama xwe cihû tê naskirinê yanî ser meselê. Li kal û bavê wî jî li Almanya hatine dunê lê cihûbûna xwe bîr nekiriye, daye jiyandinê, zimanê xwe dizanîbû û çenda xwe dizanîbû, li çenda xwe xwedî derdikevin û diaspora cuya welat ava kir. A qasa muhim e. Yanî dewlet nû ve ava kirin. Ber ku yanî serî pir tişta xistin, mize kirin bê welatî jiyan nabe. Dawî de welatê xwe ava kirin, îro dinyayê de mînak in. Mînakekî xurt e, diasporan jî berdewam e. Ew jî ji wan re çawa bêjim ewekî mezin e, alîkarîkî mezin e. Gelek kes jî dibêjin, mesela dibên tamam girîng e bêguman avakirina lobiyekê, çêkirina lobiyekê ew jî divê Kurdên li diasporayê bikin. Lê Ew nifşê kevin ê ku generasyona yekemîn em ji wan re dibêjin li diaspora, gelek ji wan weke karker çûne, zimanên biyanî fêr nebûne, entegre nebûne li wan welatê ku dijîn. Generasyona duwem û a sêyem jî niha heye. Evana çiqasî di nav vî îşî de ne? Baş e. A sêyem gelek baş e. Ciwan dixwînênê, zimanê Ewropayî dixwînênê, dibistaneyan de dixwînênê. Mixabin elbet em ji her kesî Akademîsyen hêvî nakin an jî em bêjin çawa bêjin lobî hêvî nakin. Lobî û kesê ku em bêjin asta bilind da xwendine an pêş ketine vana dibe lobî ne mecbûr e tenê siyasetmedar be. Karmendekî ji kare lobîtî bike. Em bêjin kesekî çawa bêjim di di warekî de serkeftîkî nîşan daye ew ji kare lobî bike. Em bêjin sporcikî wextê bi ala xwe dikeve ewekî dikeve em bêjin festîvalekî ew jî lobî ye. Yanî nasnama xwe bi nasnama xwe heye, bi navê xwe heye, bi ala xwe heye, bi navê miletê xwe heye. Ji ber ku kesê ku asîmle dibin ji wan re siyanet tune dinyayê de. Ama ew kesê ku entegre dibin yani nasnama xwe dev ji nasnama xwe bernadin, nasnama xwe xwedî derdikevin, ji wan kes re daîma li her derê dinyayê siyanet heye. Yek jî çavkaniya diaspora kurdî ne tenê salê şêstî bi karkê re dest pê kir, bi Helepçê re dest pê kir, bi Enfalê re dest pê kir, li Bakur bi pirsgirêkî siyasî re dest pê kir. Neyê bîrakirinê ku nasnama kurda jî qedexe ye, hebûna wan qedexe ye. Aloziyê gelek giring çêbûn. Ê vana pê nekevin hepsê, mecbûr man revîn çûn Ewropayê û li derê jî diasporakî çêbû. Belê, gelekî spas birêz Ronî Aydin Dere. Ji xwe hûn li vir in, em ê hîna gelek gotûbêjê bikin li ser vê babetê. Dema ku ji me re hatibû veqetandin ev bû. Dildar ez tême cem te careke din, kerem ke. Spas hêvîdar ji te û mêvanê te re.